Ji Rojavayê Kurdistanê bi xelekekî nû ji bernameya Rojbaş Kurdistan em li pêşberî we ne. Bêguman wekî destpêk ji bona tevahiya bînerê xwe dibêjin rojekî xweş û geş di nav de kêlî her wiha serkeftin û destkeftiyên nû. Di xeleka xwe ya îro ji bernameya Rojbaş Kurdistan em balê dikişînin li ser du mijarên di nava me de, di nava rojava me de her û her têye jiyankirin. Yek ji wan mijarê hanê ew e ku pêşengehek li Rojavayê Kurdistanê hate lidarxistin û bi taybet jî wekî em dizanin ku di nava van kêlî û rojên ku em têde jiyan dikin piştgirî bi gelek rê û rêbazan têye kirin taybet ji bona şervanên ku di van kêliyê hanê de, di van rojê hanê de berxwedaniyekî bêhempa li hemberî Dewleta Tirkiya dagirker û çeteyên wê li bendava Tişrînê dikin. Ji xwe yek ji mijarê me ew e em balê dikişînin li ser pêşengeha ku li bajarê Qamişlo hate lidarxistin ku di riya wê pêşengehanê de geleke şêwekar bi hejmarekî xwe yî baş di riya wênexêziyê de piştgiriya xwe ji bona wan şervanê hanê nîşan dan. Her wiha di mijara xwe yî duyemîn de jî em balê dikişînin ser rewşa aborî, taybet aboriya Rojavayê Kurdistanê di nava şert û mercên çawa de jiyan dike. Her wiha di nava pêşeroja me de wê aboriya herêmê ber bi ku ve biçe. Em bêtir van her du mijarê hanê dikin rojeva xwe lê wekî destpêk mijara xwe yekemîn ya pêşengeha ku bi navê bi rengê berxwedana Tişrînê hatibû lidarxistin em wê nas dikin. Lê wekî destpêk em mêvanê xwe bidin naskirin. Mêvanê me yê destpêkê jî Elî Ebdella şêwekar her wiha endamê komîteya amadekar ya pêşengeha bi rengê berxwedana Tişrîn ji bo te dibêjim roj baş. Serçava. Tu çawa mamoste rewşa te çi ye? Sax be Rebbî. Gelekî spas. Destpêkê em dê roj baş te re û ji hemû hevalê me qenala Stêrk TV Gelekî spas. û çi xelkê me ana li me temaşe dikin. Gelekî spas. Her wiha mêvana me yê duyemîn jî Solîn Osê tu jî bi xwe şêwekar e. Her wiha bi xwe beşdervanek ji bona vê pêşengehanê ji bo te jî dibêjim roj baş. Roj baş ji bo te û hemû temaşevanê Stêrk TV. Gelekî spas. Tu çawa yê rewşa te çi ye? Spas. Gelekî spas. Em mamoste ji destpêkê ji me dest pê dikin. Bê guman wekî me anî ser ziman di nava vê qonaxa dîrokî ku em bi xwe wekî xelkên Rojavayê Kurdistanê tê de jiyan dikin her û her rengê berxwedaniyê tê nîşankirin her û her rêbazê parastin û piştgiriya ji bona vê berxwedaniya hanê tê nîşankirin. Yanî di nava rêzexelekê xwe yê bernameya Rojbaş Kurdistan car bi car me bal kişandiye li ser rêbazê piştgiriya ku ji bona vê berxwedanê hanê hatiye kirin. Yek ji wan di alî hunerê de ye, yek ji wan ku xelkên herêmê berî didin bendava Tişrîn piştgiriya xwe ji bona vê berxwedana han nîşan didin. Bi geleke rê û rêbazan piştgirî hate nîşandan û yek ji wan rêbazê hanê jî ew e lidarxistina pêşengehekê şêwekar ji erkê xwe dîtin ku beşdarî vê pêşengehanê bin û hejmarekî gelekî baş ji şêwekara beşdar bûn. Wêneyên pir xweşik hatin xêzkirin û berxwedan di riya wê jî hate nîşandan. Ew wekî destpêkê ji bona pêşengehê bi giştî ji te nas bikin, bi çi armancê, kengî hat lidarxistin, amadekariyekî çawa ji bo wê hat kirin, em wekî destpêk wê nas bikin. Bi rastî destpêkê ji xwe dixwazim tişkî bêjim. Em di rewşekî de ne, rewşek gelkî zehmet. Dûva êrişê hovana yê dewleta Tirk ser Rojava divê. Ana yanî çi kesê ser xaka Rojava lazim e doreke wî hebe. Hek şêwekar bê, hek nivîskar bê, hek hunermendekî dengbêj bê. Her yek lazim e hestê xwe bidê xuyanîkirin wek piştgirt ji vê hêza me re wek Qesedê, YPG'ê, YBC'ê. Bi rastî em jî bi rojek bû şêwekarek ji Başûrê Kurdistanê hat, navî Ferhad Xelîl. Ev bi roja wî bû hat Rojava. Bi rastî bi roja ino em wek sempozyumekî çê bikin şêwekarî. Ji bo em ji wek bibin piştgirt ji bo vê hêza xwe ya eskerî wana û hem ji bo seda şehîda, seda Tişrînê. Ev bi roja da dest tev çand û bi alîkariya desteya çandê eynî me tewasilî bi şêwekarê xwe re kiriye ku em dizanibin û dikaribin û dikaribin tevlî vê sempozyumê bibin. Ez me tewasilî bi şêwekara kir mijara vê sempozyumê me ji war da zelalkirin û em dixwazin em jî bibin piştgirt. Yanî hinek şêwekar û tablê xwe karin hestê xwe bidine xuyanîkirin. Tiştê ku dibînin di vê rewşa zehmet de ku ser ber çavê me re derbas bê ya em tê de ne. Em wek şêwekar yanî gelek şêwe gelek hunermendê me yê dengbêj jî stran jî derxistin. Projek xweş bû tev çand erê kir ser desteya desteya çandê jî erê kir ser ew jî kêfxweş bûn em jî wek şêwekar û em jî doreke xwe bilîzin tişkî bidine xuyanê Me tewasilî bi şêwekara kir. 13 şêwekar xwe amade bûn ji bo vê sempozyum. Dema em bê sempozyum werşet emel e. Hejmarek şêwekara tê komkirin, demek ji war tê tayîrkirin, eno heke çar roj in, pênc roj in, heftîk e, dindirê wa roja de divê va tabloyê xwe xêz bikin. Car caran jê mijara wê sempozyumê bikûn pêşengehê salana. Şert û merc jêr tune. Bes evaya bîma nû slogana wê na bi rengê berxwedana Tişrînê ew tablê me hatin xêzkirin hemû ser seda Tişrînê, ser hêza me ya eskerî. Pênc roj bûn, di wa pênc roja de va şêwekarê me herekê du tablo xêz kirin. Piştî pênc roja ev tabloyê me jî me kom kirin. Me xwest em wek pêşengehekî li dar bixin li seda şehîdan. Hinkî derfet zehmet bû li wê derê. Çilo bû wa xelkê me ku li wir bûn. Bi rastî dîmen ji me hat şiyandin. Dema min dît bi rengekî xweştir bû dema ku ser wastan da jî bên danîn. Wa xelkê me herekî raşt bû tablokî stran digotin, dîlan digirtin. Bi rengekî gelekî xweş bû. Belê. Yanî rastî wek tanî ser ziman dibe ku pêşinyara wê ji mamoste Ferhad bû ne wilo? Pêşinyara wê na mamoste Ferhad Xelîl wek me ku ew jî şîwekar bû. Ji xelkê Rojava ya demek bû li Başûrê Kurdistanê bû, Başûr bû. Dema hat vê dê ji bo vê bi rojê bi xwe re anî û eynî gor wê me jî eyar kir, sempozyum me çêkir û li wê dê jî eynî miletê me raşt tablo bis Û bû wek pêşenge û li dar ket li wê dê. Belê. Ji xwe taybet em ji bona mamoste Ferhad silavê xwe dişînin. Me têkilî kir rastî ku em wî bi xwe jî bikin mêvanê bernameya xwe. Ew jî hestê xwe di riya bernameyê de bîne ser ziman lê derfet nebû. Derfet nebû. Belê. Dubare silavê xwe jê re dişînin. Em jî gelek silava jê dişînin û em spasiya wî dikin ser vî projeya wî ya gelekî xweş. Belê. Em werin cima jî Solîn ez wê ji te jî bipirsim. Yanî tu wekî jinekê peşdariya te ji bona vê pêşengehanê çawa bû? Bi hestê xwe, bi wê Moralê xwe her wiha em bêjin bi wî hestê xwe yê welatparêziyê. Tu çawa te hest kir ku tu beşdarî vê pêşengehê bibe? Her wiha di riya pêşengehê de tu bikaribe nameyek yan jî destekekê bide vê berxwedaniya han? Rastî çi bêjim jî hindik. Yanî hestê me hestekî pir mezin bû. Spasiya her kesî dikim rastî ku ev proje han li dar xist, ku ev proje han hat û çêkir. Em bêjin gelek kes li hebûn li vê de me dikarî û me bi xwe çêkiriba. Bes em hengî tevlî kar bûne, hengî em kar dikin yanî me me xwe honda kirî. Rastî bêjim. Dema ev proje hat lidarxistin wek şêwekar hestekê min pir mezin hebû. Rastî jî ne bi hindikî bû. Yanî dema komîta amadekar ji me re gotin werin em civînekê çêkin vayî tiştek wisa heye. Projak heye ka hûn ê çawa tevlî bibin. Bi rastî jî em gelkî kêfxweş bûn ji bo vê proja ku çêbû. Yanî him ji me re wek şêwekar em me dixwest em hestê xwe derxin em bêdeng nemînin. Tiştekî di cihê xwe de hat di rastî bêjim yanî pir di cihê xwe de bû. Çi bêjim jî hindikî yanî rastî em bêjin çiqa têkiliyê mû Em bêjin gel bi hev dûr hebû, çiqat têkiliyê min û vî miletî bi hev re hebû lê nebû wek ku wextê dema min tablo çêkir û çûn bendava Tişrînê dema wî hevalê me yanî em bêjin rahiştin tablo û rahiştibûnê wilo bi hestekî pir mezin stran digotin, govend digerandin, dîlan dikişandin. Dema min ew wêne dîtin. Dema min ew vîdeo dît rastî ême wek şêwekar yanî hestekî pir xweş bû. Me nas kir me çiqas hêz dawa, me çiqas piştgirtî dawa şervanê xwe, hêzê xwe yan jî bêjin hevalê xwe yî li bendava Tişrînê. Ême ji bo min wek şêwekar hestekî pir bilind bû. Yanî ez nas dikim tiştê ku ez nas dikim yanî ew proje di cihê xwe de hat, di wextê xwe de hat, di dema xwe de hat. Rastî jî spasiya min ji bo mamoste heye. Mamoste Ferhad Xelîl yanî tiştek kir em çiqas li ser van tişta me kar dikir ku em xwe nêzî derdora xwe bikin, em xwe nêzî êşa civakê bikin, em xwe nêzî êşa hevalê xwe bikin lê wextê ev proje di cihê xwe dihat em û hevalê xwe em û civaka xwe pir nêzî hevdu bûn û ew kêfxweşiyek bû ji bo me wek şêwekar em bêdeng nemînin em jî hêzekê bidin civaka xwe, miletê xwe. Em jî hêzekê bidin şervanê xwe, hêzekê bidin her kesê ku li bendava Tişrînê ane rastî jî silavê mijwar hene. Çi bêjim jî hindik rastî. Belê. Niha Solîn tu bi xwe di kara dike ne wilo yanî hem şêwekar e hem tu bi xwe jî karê ragihandinê dike. Û karê ragihandinê jî em her kes zanin ku her kes pê ve diçe xwe girêdayî hemû bûyerê ku li Rojavayê Kurdistanê çêdibe. Yanî tu kêlî bi kêlî pê re ye, bi wê berxwedana hanê re ye. Heger tu nûçeya radigihîne, heger tu amade dike, heger tu alîkar dibe ku hevalê te bibin cihê ragihandina van hemû bûyerê ku çêdibe. Ez dixwazim wê nas bikim. Di riya karê te yê ragihandinê ku tu dibe piştgir ji bona vê berxwedana hanê û di riya karê te yê şêwekariyê ku te di riya wê de piştgirî da vê berxwedana Bendava Tişrînê. Çi xweyse ferq û cudayî hebû? Kîjan herî bêtir te karîbû hestê xwe yan jî hemû hêza xwe têxeyê ku tu bêtir wê yeka han nîşan bide? Ana destpêkê de ez bêjim karê min ê esasî şêwekarî. Ji ber ku mesela em werin pîvana şêwekarî û beşê teswîrê ê ku ez tê dikar dikim pir nêzî hev in, pîvanê wan jî pir nêzî hev in. Yanî em bêjin çarçoveyê, em bêjin meseleyê tekwîne, em bêjin gelek ronîbûn û tarîbûn û meselen gelekî pir nêzî hev in. Lê mesela şêwekariyê wextê çû bendava Tişrînê û ket destê civakê de û wextê hevalê me ew hêza xwe û kêfxweşiya xwe ew tablo hildan wê pir bandor li min kir rastî bêjim. Wek ragihandin em tiştê ji me tê em dikin yanî em teswîr dikin yanî meselen çi bûyerê hebe em dirim teswîr dikin li ser tevî televîzyonê derdikeve lê wek şêwekar ez dibêjim hestê min wek şêwekar bêtir giya yanî bêtir giya civaka me bêtir giya hevalê me yanî demekê ew proja me dixwest em çêkin me pêşniyar kiribû li Kobanê bi lê yanî em bêjin nehat qebûlkirin got yanî rewş ne baş e nabe hûn giş wisa Herin li wê de resim bikin ne ne demê ku hûn herin li wê de resim bikin rastî rewş li wê de pir ne baş bû. Lê mesela ragihandin û şêwekarî pir nêzî hev in. Ez ana di beşê teswîrê dikar dikim. Yanî ti cudahî jî rastî di navbera hatine lê wek şêwekar ez dikarim hestê xwe bêtir bigihînim rastî bêjim. Yanî erê dîmen hene, dîmen jî baş in, dîmen jî rola xwe dilîzin her her du alîkar in bi hev re. Yanî hêza min dibe hêzek meztir dema ez her du alava bi kar tînim. Ez pir kêfxweş im ku ez her du kara bi hev jî dikim û ez dikarim bikim. Belê yanî em dikarim bêjim bêtir mohra te di riya şêwekariyê wê tabloya ku te çêkir mohra te wekî jinekî jinekî ciwan bêtir di riya wê de hate nîşandan. Ez werim cim we jî mamoste ez wê bipirsim. Niha te bi xwe anî ser ziman te got hejmarek baş yanî 13 14 kes ji şêwekaran werin vexwendin ji bo ku beşdarî Vê pêşengahanê bibin, ew bi xwe jî mohrekê xwe di riya wê de nîşan bidin. Te ew yeka hanê ew hestê welatparêziyê, hestê netewî li cim van şêwekarê hanê çawa dît gelo? Her wiha hemû şêwekarê ku we vexwendin beşdar bûn an hejmarek dibe ku derfet nebû ku beşdar bibin? Ana dixwazim tişkî wilo cuda bêjim. Ana însanê şêwekar. Ti carî nerînayê nabe wek ya însanek hatî. Car caran jî însan bi kar ne radibê ferq û cudaya wê di nav wî û yê şêwekar de. Şêwekar li ber çav dema dîmen nadibînê, tişt nadibînê, ew çav davêje aqil. Aqil jî dike fikre. Fikre jî ji aqil davêje dest. Dest la îradî yê şêwekar dirajî rîşê eynî wê fikrê îstixlal dike, dike tablok. Dema di vê rewşa giran de û zehmet de em va dîmena ser televîzyonê dibînin, em berçav dibînin. Bûn wek me got bû fikre. Her şêwekar xwest hestê xwe di hundirê ana gelek tişt hena ziman nikarê biebirênê. Bes yê şêwekar bi rîşa xwe, bi wê tabloya xwe, bi wan rengê xwe dê xuyanîkirin. Însanê ku li wê tabloyê dinerê, dizanê vî şêwekarî de ew hest û tiştê di hundirê wî de dê xuyanîkirin û mewdûeke û li ber çav tê xuyanîkirin. Dema tawasiliya me va şêwekara re çêbû bê tereddud. Bê tereddud got em ê tevlî bibin bi moralek gilkî xurt. Hejmar bi rastî xwestin hejmar eynê 13 heya 15 şêwekar. Me xwestibe şêwekarê me herêma Cezîrê perin. Yanî hatibe xwestin bi hejmarek mezin zêdeyî 80 şêwekarî wê tevlî bûbana. Dixwe yanî rewşek wek vê rewşê ji me teva tê xwestin. Ino em nikaribin em tişkî bikin kê bike. Û dema ev tabloyê me jî bûn û li wê dê wek pêşengekê hat derxistin, heke destê xelkê me û dema diraştinê û dilîlandin û distrandin û dîlan digirtin, ev ekber mînak bû ji ji dewleta dewleta Tirk re ino ev çiqas bi wê quweta xwe karibin ino gavekî pêş de bên nikarîbûn quweta me bişkênin û ti carî ew bi ser nakevin û em bi ser ketine û em ê bi ser jî bikevin. Ekber mînak ji di heta dewletê cîhanê de ma ew dîmen dîtin ino heta ino ino tabloyê xwe em erd dikin. Em em pêşengeha li wir derdixin. Yanî çavê vê hêza me û miletê me ti carî naşikê. Yanî giha asta ino em tabloya di nav topê wa de bi ser wa de dihatin û tablo erd dibûn wek pêşenge. Belê. Yanî mamoste te nava nirxandinê xwe de te gotinekî got ev rastiya wê heye. Dibe ku kesê şêwekar rast wê fikreya han di bala wî de ye, di riya tabloyê nîşan dide lê çavê şêwekar dema li tabloyê dinere ne wekî her kesayetekî normal ku lê dinere û ez di wê baweriyê de me ku ew tabloyê hanê roxmî ku heger Şêwekar dikare serê 100% lê binere û şîroveyekî xweş jî bideyê, belkî ziman tune bû ku wê tabloya hanê şîrove bike, lê di wê baweriyê de me ku tablo xwe şîrove dikir ji bona hemû kesê ku li wê dera û di riya ragihandinê de. Em biçin li dosya xwe yê taybet temaşe bikin. Dosya me jî bêguman tabloyê we di riya wê de tê nîşankirin û xelkên li bendava Tişrînê çawa tablo radikirin wekî we kerem kir wanî ser ziman bi hevokên xwe, bi gotinên xwe, bi tilêliyên dayikan her û her dihate pêşwazîkirin û dihate gotin. Em lê temaşe bikin paşê li we vedigerin. Bînerê me ji xwe hevalê me ev dosya ji me re amade kiriye. Ka em lê binerin paşê dubare bêguman li we vedigerin. Em ji wek tev çand hûn jî dizanin bi stranê xwe, fîlmê xwe, em bêjin resim û nivîsê xwe em ê xwedî derketina şoreşê dikin û tevlî şoreşê dibin bi wî rengî. Ji ber ku şoreşekî askerî, siyasî dema çêdibe lazim e bi çand û huner ev şoreş mayînde bibe, bibe berhemekî hunerî û mejî û dilê însanan cihê xwe bigire. Êdî hêdî hêdî em ji wek xebatê şano, xebatê resim, sînema hê berfirehtir dibin. Îro jî 13 şêwekarên Rojavayê Kurdistanê asta yê herî bilind de em bêjin pispor, mamoste in, resam in, şêwekar in bi tabloyên xwe Bi dirûşma Rengê Berxwedanê Tişrînê çar roja kargeha wêne vekirin û resim çêkin. Encamê çar roja da her resamekî her şevakerekî çar biborin du resim çêke, du tablo çêkin giştî 26 tablo rengê berxwedanê biresmînin. Va tabloya em dixwazin bibin Tişrînê ser setê pêşengehek vekin. Rastî hîro derfetek çêbûye ku em bixwazibin wek hunermend piştgirtiyê berxwedaniyê ku li Seda Tişrînê çêdibe em jî bi rengên xwe bi hunerê xwe em kanibin bi rengekî piştgirtiyê şervanên xwe bikin. Ji ber berxwedanî bi rastî yanî mezin ku hêviyên me yê pêşeroj bi bi vê berxwedaniyê heye. Bi rastî bi hejmarek hunermend bi dilekî xweş bi hêviyên mezin me hevdu kom kir me xwest em vê kargehê pêk bînin. Ji xwe vê kargehê jî pênc roj ê ber xwe bide. Em ê bi pênc roj li vê de kar bikin û xebat bikin. Piştre jî em bi hêvîna ku projeyê me ew tabloyên ku me çêkir em bi rengekî xweş pêşkêş bikin. Bînerê me ji xwe dubare em li we vegeriyan, niha mijara xwe jî em bi hev re berdewam dikin. Solîn dubare ez werim cim te ez wê ji te bipirsim. Tabloya ku te bi xwe xêz kiriye çawa ye, kîjan tablo bû? Her wiha tu bi xwe jî ji me re şîrove bik. Te bi çi armancê wê xêz kir? Rastî ez dixwazim berî wê tiştekî bêjim. Te dî ev pêşengeha ku çêbû ti carî belkî dinyayê dûlo wisa çênebû. Yanî pêşengeh wextê dema çêdibin li ser standê ne li cihekî em bêjin resmî ne li salata ne yanî li holê mezin in. Ti carî yanî ev hestê wilo di navbera şêwekar û civaka wî çênebûye. Yanî dema ew tişt çêbû wextê tabloyên me giyan bendava Tişrînê hêzekî pir mezin giya me wek şêwekar got em jî hîna berdewam bikin vî karî yanî rastî ne bi hindikî bû ji bo me. Tabloyên me min sê tablo çêkirin rastî jî tedî du jê wek tablokê bûn yek jî tabloyek pir mezin bû. Ew tabloya han dihat bêtir dihat xuyakirin dema em bêjin nexşeya em bêjin Bakur û Rojhilatê Sûriyê keçek jî jinek jî li wê de ye û sûretê wêneyê hevalek wê destê xwe hewsta danî ser. Yenî dibêje ew nama min jê nû em li vê de ne. Tu carî heta ji me were jî yanî çiqa ji me were jî em ê kar bikin, em ê vê riyê berdewam bikin. Ne bi hindikî ji me re dema hevalek me diçe ji nav me. Yanî pir bandora xwe li me dike. Yanî em bêjin hestê me şêwekara jî hinekî tenik e. Rastî jî pir bandor li min kir. Yanî dema hevalek me wilo çû, min xwest ez wê nama xwe bigînim cîhanê, bigînim her kesî em vî kesî vê kesê ji bîr nakin yanî di riya şêwekariyê de, di riya tablo de, di riya rengê xwe de, di riya perîka xwe de. Rastî jî min dixwest ez wê wêneyê xêz bikim û jinek jî li pişt wê riya wê dişopîne, wê ji bîr nake. Te dî ji bîrkirin xiyanet e. Piştî wê jî min dixwest nexşeya Rojava bidim xuyakirin bi rengê zer, rengê em bêjin ala Qesedê. Wekî din jî derdora yê te dî çiqasî em bêjin êş hebû, çiqasî em bêjin derdora tablo min hinek reng xistibûnê de ew êş bû yanî êşa ku îro ro ew rojava dikişîne, ew kesê di rojava dikişîne ne bi hindikî bû. Lê ew kesa ku jina ku mil piş wê wêneyê risimandî ew tê Xuyakirin wek ku ez im. Ez çawa vî kesî nayê jibîrkirin, çawa ez ê vê riyê bişopînim. Tabloyên min î din dido bûn. Ew jî bendava Tişrînê bi 40 wê de bûyer çêbûyî yanî em bêjin mesela ew av hengî kes li wê de şehîd ketin ew av bû xwîn yanî em bêjin rengê wê avê hat guhertin çiqa ev dagirker çiqa tiştên nebaş kirin wek Wek terorîsta nêzî bûne. Yanî qey van kesa çi kiribû? Tenê em bêjin yanî parastina gelê xwe dikirin, parastina civaka xwe dikirin ji vî terorîstî. Em bêjin ew av giş bû wek çemekî xwînê lê ew wêneyê şehîda li ser bendavê bi rengê zer in, ew rengê rokê ne. Yan jî rojek nih wê ev şehîdê me yanî em bêjin bi saya wan wê rojek nih derkeve wê buharek pir xweş bê ji piştî ku em bêjin evqa berxwedan çêbû evqa em bêjin yanî Tiştê hat kirin li bendava Tişrînê ne bi hindikî bû. Rastî ez pir şenslî me ku îro ro wek şêwekar min karîbû ez tiştekî bikim di bendavê de. Yanî ez rola xwe bilîzim wek wek şêwekar ez bêdeng nemînim yanî ne bi hindikî bû. Ji bilî wê jî wek ku ana ez di wê ferqê de me. Kesên ku li derve ne dixwazin hemû tiştî bikin. Dixwazin werin Rojava, dixwazin tevlî berxwedanê bibin. Lê belkî hinek sîstemê li wê de ew nema dikarin tiştekî bikin. Derfet ji war ve nabin. Lê ez pir şenslî me wek ku kesek di Rojava de ez dikarim vî tiştî bikim. Ez karim tiştê dilê wan de bikim. Ez karim tiştê dilê xwe jî bêjim yenî wek şêwekar di riya tabloyan, di riya renga de, di riya perîka xwe de ez dikarim hema va tişta bikim. Ji bo lo jî ez dibêjim ez pir şenslî me ku îro min karîbû ez tiştekî bikim wek şêwekar yanî heta astekê jî ez nêzî civaka xwe bûm, nêzî hevalê xwe bûm. Min namayek pir baş giyand cîhanê di riya wan tabloyan re. Min piştgirtiyek pir baş da hevalê xwe. Yanî ez pir kêfxweş im ku ez îro karim wek şêwekar vî tiştî bikim rastî. Belê. Yanî ew kêliyê ku dema te vê tabloya hanê çêdikir, çi tabloya te yê mezin be, çi herdukê ku hevdu temam dikirin, kêliyên çawa li ser te derbas dibû? Taybet te got yanî kesê şêwekar xwedî hestekî tenik e. Ew kêlî çawa di ser te derbas dibûn? Xwedê pir zehmet bûn ez dikarim vê bêjim pir zehmet bûn yanî dema ez çûm wêne birismîn te dî me dibistan hene di şêwekariyê de dibistan pir in yanî wek şêwekar ez dibistana jê dibêjin derbirîn yanî meselen em bêjin tiştekî tebîr bike ew tişt çawa yî meselen tu ne wek wê sed sedî derdixi lê tu wek name digihîjî her kesî. Eno keçek jinek li vir e, wênak li vir e, nexşeya Rojava li vir e. Tenê tiştin tên xuyakirin. Lê wilo wek em bêjin Ziraviyên wê. Ziraviyên wê, hûrguliyên wê di meseleyê em bêjin xêzkirinê de me ew nekir. Yanî ez wê nakim jî. Ji ber ku meselen ew dibistanek cuda ye. Dibistana ez pê dişuxilim ji bo me dibistana herî rast e. Çima? Ji ber ku hestê herî rast mirov dikare di wê de pêk bînî yanî. Rastî jî hestim pir zehmet bûn dema çûm ez ê xêz bikim. Ez em bêjin hevalê min dihat bîra min hevala min. Yan jî em bêjin çemê ew ê wextê av rengê şîn bûyî sor dema ew tişt wextê min xêz dikir min nas dikir çend Çiqas kesên wek me hevalê wan ji kêlekê wan çûne yanî meselen tiştekî pir zehmet e însan dikare jiyan bike yanî xwedê jiyan dike tiştekî pir zehmet e. Dema ez çûm ez rengekî deynim yan jî ez wêneyê hevalê xwe çêkim hevala xwe çêkim. Yanî min pir zehmet hat. Rastî demê herî zehmet bûn li ser min. Ê herî ciyana min zehmet li ser min derbas bûn ev sempozyum bû. Yanî tiştê nêzî tablo dibûm ez vedigeriyam. Ez nêz dibûm ez vedigeriyam. Min niza çawa çêkirî rastî bêjim. Ez nas dikim jî tiştê ji min hatî min kirî lê ez dixwazim bêjim ez dikarim ji vî karî baştir bikim lê dema tu dêşi hinekî hêza te Ne wek rewşê normal dikare xêz bike, dikare resm bike, dikare. Tiştekî bike. Rastî ez pir êşiyam. Belê. Taybet jî ku mirov yanî bendava Tişrînê ne tenê mijarek yan jî bûyerek tê de qewimî. Bi hezarê bûyera tê de çêbûne, gelek kesayî tê de şehîd ketine. Me tabloyê Bavê Teyar jî dît hatibû çêkirin. Yanî mirov carinan dibe ku wekî şêwekar jî carina hûn bi xwe heyirî man ka hûn ê kîjan mijarê herî bêtir Diriya tabloya xwe xêz bikin. Mamoste ji xwe taybet ji bona vê mijarê ez vê pirsê bikim. Dema ku we şêwekar hilbijartin, gelo ew tensîqa hanê hate çêkirin nabêna şêwekara ku her yek diriya tabloyê nameyekê bide. Ew tensîqa hanê hate çêkirin gelo di nava şêwekara de? Ana ev ne yanî dema ino 13 şêwekar tenê tevlî vê sempoziyê bûn, ino ev yê Me hilbijartin. Şêwekarê me yê Cezîrê bi rastî hemû yê xuyanîna dikarin bi hezarî tabloa biresimînin. Bes hejmar ser me ferd bû û hejmarek ne herî mezin 13 şêwekar me me meyar kirin, me tewasilî ware kirin, me kom kirin. Her şêwekarek gor gor wek me got li ber çav çi tê xuyanîkirin bû fikira. Yanî azad bûn di riya hilbijartina mijara xwe de. Şert û merc di jêr tune bû ino çi bê resmandin. Bes gor slogana me danîbû bi rengê Berxwedana Tişrînê hat xuyanîkirin ew şêwekar wê çi xêz bike ser wê tabloyê. Eynî girêdana wê bi wê seda Tişrînê yan em bê seda şehîda çi tê xwestin. Ji derveyî wê yan nikarê xêz bike. Belê. Ser wî esasî ew tablo eynê suretê Sedat şehîda bû, suretê wek te got bavê teyar û şehîda we hat xêzkirin. Gelek şehîdê me eynî di wa tabloa de hatin xuyanîkirin. Belê. Ji tabloyê ku te bi xwe xêz kirin nava wan de hene mamoste? Yê me bi rastî ev cara yekemîn e. Te xêz nekiriya? Min xêz nekir. Ez bêhtir miştixûl bûm wek komîte amadekar bi hazirkirina tiştê ku tê xwestin ji bo vê sempozyum û piştî wê na ev ev tabloyê hinê jî bên raştin heya bikin seda şehîda. Bêhtir ez bi vê ve miştixûl bûm bi rastî. Belê. Niha Solîn bi xwe yanî ji me re behsa tabloya xwe kir û me jî me got yanî geleke tabloyên mînakê wêneyê şehîdayê bavê teyar hebû her wekî din. Wekî din tabloyên çawa hatibûn çêkirin? Rast e me di riya dosya xwe de dîtin lê heger şîroveya te ji bona wan tabloyê hanê hebe jî em dixwazin guhdarî bikin. Ana dîs ez dobara dikim. Ana tablo 25 tablo hatin xêzkirin. Eynê mijara wana nîzîkî hev bûn. Belê. Wek mamosta Solîn got, tabloa wê seda şehîda resimandibû. Ew av û rengê şîn tev bûbû xûn. Parastina wê sedê bi wê xûnê hat kirin. Û suretê şehîd hat xêzkirin. Yanî hemû di vê mijarê de hatin xêzkirin. Yanî mewadî'ê wa teqrîben nêzîkî hevdu bûn. Belê. Tabloya ku mînak bala te kişand ya ku mînak ez bêjim ew tabloya hanê li gor nerîna te wekî şêwekar kîjan tablo bû herî bêtir ya ku wilo bala te kişand yan jî belkî ne yek be belkî di do yan sisê be? Bi rastî tabloya hatin xêzkirin hemû wa bala min hat kişandin. Li nû ana fikiren hatin xêzkirin Bi rastî em gelekî bi wa fikra hatin êşandin. Em gelekî pê êşan. Mînak em hinek fikreya ji te nas bikin wek? Fikra yanî ana tablok ji wana bi rastî ya mamosta Heysem bû sed çêkiribû resimat bû xêz kiribû û destek raşt bû ala qesedê yanî ala qesedê hatibû resmandin tê de em dizanin ev sed û ev neheya hêza qesedê li wir e. Wek dîs ez dubare dikim gavek ji aliyê êrîşa va çetê tirkan nikarin nêzîkî Tişrînê bibin. Belê. Yani rastî tabloyên pir cuda bûn, hêzekî pir cuda hate komkirin û di riya tabloya jî hatin xêzkirin. Ez heman pirsê ji te jî bikim Solîn. Yanî ji bilî tabloyê ku te xêz kiribûn, tabloya ku hiqûsî bandor li ser kesayeta te kir kîjanê bû? Rastî tedî ew mijara ku ew mijarê ku hatin xêzkirin ne mijarên em bêjin li ser me hatin ferdkirin. Ew mijara ku mijarê ku çêbûn mijarin her kes û ji em bêjin ji tiştê ku pêr çêbû yan ku bûyerê pêr derbas bûye yan jî tiştê ku pê diheste wek şêwekar hat xêzkirin. Rastî jî em bêjin tiştê herî xweş çêbû li wê de yanî. Ew şêwekar bi hêzekî pir mezin tevlî wê sempozyumê bûn. Ez nas dikim jî pir dêşiyan û xêz jî dikirin lê berdewam dikirin dixwestin tiştekî bikin ji bo piştgirtiya şervanê xwe, ji bo piştgirtiya civaka xwe. Yanî tabloyên çê hat çêkirin giş pir xweşik bûn. Yanî gişa hemû tabloyên ku çêbûn bala me rû dikişînin. Ji ber ku her yek êşekî cuda ye, êşekî bi mirovekî girêdayî. Her êşek jî çîrokek e. Em bêjin bi hunera xwe me îfada xwe kir wek şêwekar, bi hunera xwe me xwest em bersivekê bigînin vî dagirkerî, bersivekê bigînin cîhanê. Got em em bêdeng namînin. Yanî em jî hêza me wek şêwekar em jî dikarin tiştekî bikin. Rastî tabloyên hatin xêzkirin pir xweşik bûn. Em bêjin şêwekarê hatin pêşniyarkirin ew şêwekarin jî asta wan hebû, dikarîbûn tiştekî pir xweşik çêkin. Rastî jî spasiya mamoste Ferhad dikim, spasiya wan şêwekara dikim ku bi hêzê tevlî vê sempozyumê bûn. Belê. Mamoste ez wê jî ji te nas bikim. Niha yanî her kes di nava bûyerê ku Rojavayê Kurdistanê diqewime diherike nava qadê. Bi hemû hêza xwe, bi hemû derfet di nava destê xwe de dixwaze bibe alîkar hetanî ku ew bi xwe jî destekekî bideyê. Û me got jî yanî destpêka axaftina xwe û te jî yanî ser ziman te kerem kir te got her kes heger bi hunera xwe, bi qelema xwe, bi kar û xebatê xwe, bi şêwekariya xwe, Bi deng, mozîk û her wekî din bû alîkar ku ev berxwedana hanê ji cîhanê re bê ragihandin. Ez dixwazim wê ji te nas bikim, xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê niha di nava baweriyekî çawa de jiyan dike ku û di nava hêzekî çawa her wiha em bêjin erkekî çawa de jiyan dikin ku bi xwe xwe wekî kesayetnî ku heger neke xwe sûcdar dibîne. Nava hêzekî çawa de jiyan dike, xwe çawa erkdayîn dibîne ku gereke parastinê bike. Rastî ana wek em di nav civakê de ne. Her kes dixwaze bareke wî di nav vê şoreşê de hebe. Çi rengî be. Wek me got rewşenbîr be, dengbêj be, şêwekar be û la heta insaneke adî be wek bi erebî dibêjin mehnek destî de tune be jî. Welew bi diayekî be, dia jî bike ji vê hêza me re. Elmuhim xwe dibîne ino barek wî ket nav vê şoreşê de. Û û ev şoreş wek me got dîsan dubare dike wê bi ser bikevê. Nino em em yê vê xakê ne û em di ber em di ber em ber miletê xwe de em di ber bajarê xwe de em di ber rojava de em em miqawemê dikin em şer dikin û kesê ku di ber miletê xwe û xaka xwe de dike bi rastî ew yê herî ser de dikeve. Wek dibêjin ino dawiya tariyê ronahiya. Û inşallah demeke nêzîk ew ronahî wê wê bê xuyanîkirin û wê derkevê. Û inşallah ew zehmetî ji wê pêşa me teve bê reştin. Belê. Di pêşerojê de hûn difikirin tiştekî dî bikin wekî vê pêşengahanê an niha di nava pêlansaziyê we tune ye? Bi rastî ana pêşengeh pêşengehê şêwekarî gelek me li dar xistin. Pêşengehên jî wek bi rojana salana û heta tewqît û wext jî teyîr kiriye ino di wê demê de em vê pêşengê li dar bixin. Wek yek pêşengê em ê mînakê bijin bên ser ziman wek ya salana. Belê. Di hejdehê meha pênca de ew jî li dar dikeve di bîranîna şehîda de heqê qerar. Tedî ew jî şêwekar bû. Eynî ket wê tewqîtê û salane ew ji pêşengê li dar dikeve. Pêşenge Çi bi roje bê, çi tişt derkevê, em wek şêwekar em amade ne, em pêşengek ji bo wê bi rojê em derbixin û em çêbikin. Belê û ji rastî di wê baweriyê de me got pêşengeha wê hîjdê Gulanê de, hîjdê heyva pênca wê ew rê û resmê berxwedana Tişrînê ekîd wê tê de bê xuyanîkirin. Ji ber hejmarekî gelekî mezin Ji kesê nêzîkî ber dilê her kesî tê de şehîd ketine. Ez Solîn ez wê ji te jî nas bikim erka ku ser milê her jinekî dikeve çi şêwekar be, çi rojnamevan be, çi hunermend be, mamoste be, dayik be û her wekî din ku rolekê di nava vê berxwedana hanê de bilîze. Rastî wek min got hestekî pir xweş e. Wek şêwekar bim, wek meseleyê ragihandinê beşê teswîrê be. Rastî dema ez va bûyera çopînim hestên min pir bilind heye, pir xweş heye ku ez dikarim îro ro di nav civaka xwe de, li ser axa xwe, li nexşeya Rojava de ez dikarim tiştekî bikim û ku ez zanim ev tişta ya hesret e di dilê em bêjin kesên ku nikarin werin derfetê wan ve nabin ku werin. Ez dikarim vî tiştî bikim, ez gelkî kêfxweş im ku ez a dilê xwe jî dikim û ez a dilê her kesî ku dixwaze ez dikim. Ez wê baweriyê de me tiştê ku tê xwestin ji me wek şêwekar, wek ragihandin, wek em bêjin gelek tiştê ku ana ez dikim, tiştê ji min tê xwestin. Yanî heta ji min tê ez wî erkî dibînim wefedariyekî ji bo hevalê me, ji bo şervanê me, ji bo civaka xwe, Ji bo malbata xwe, ji bo hevalê xwe ez dikim. Yanî tiştê ez dikim ez bi heme hezkirina xwe wî tiştî dikim. Lê ez li dayîmen yanî tiştê her tim ez lê digerim, ez kesên wek xwe digerim ku ez karibim bi war kar bikim. Dema ji bê temam em kar bikin bişmeş temam. Yanî ez tiştê dixwazim ku rê li pêşiya min vebe. Yanî gelekî jî ji bo ez karibim kar bikim. Dema ez tiştekî dixwazim heta ez dixwazim û heta ez dibêjim û heta çêdibe gelek wext dixwe. Ji ber wê jî ez nema ez nema yanî ez çi dikim tiştê heyî ez dikim. Yana di tiştê min ê wek şexsî ez bixwazim bikim gelek hene. Ez dixwazim tiştê ku derfet gelek pêşiya min vebe ku ez karibim kar bikim. Ji wilo bêtir. Belê. Em jî di wê baweriyê wê hêviya hanê de ne. Bêguman spasiya we dikim ji bona beşdariya we. Saeta we xweş be ji bo wê keda ku we da û wê beşdarî û berxwedanî û hêza ku we di riya tabloya xwe de nîşan dan. Spasiya te dikim mamoste ku tu bi xwe jî li ser vî erkê hanê rabû, te bi rê ve bir, tu di nava komîteya amadekar de bû. Spasiya her endamekî ji vê komîteya hanê dikim û her şêwekarekî ku beşdarî wê bûye. Min dixwest dawiya bernameyê. Belê, kerem bik. Dawiya bernameyê bi rastî em wek şêwekar çi pê bê ser piyê me em ê em bi moralekî herî xurt û û gavê herî pêş em ê em ê biavêjin. Çi bê xwestin in wek şêwekar no bê ser piyê me. Û di dawiya bernameyê de jî bi rastî heke em hem dawiya wê na gelek silavê me wî şêwekarê me ji hemû ji hêzê me eskerî re heye û em dawî de spasiya hemû şêwekarê xwe dikin yê ku dema me ban wa kir hemû bi hêzek xurt moralek xurt hatin tevlî vê sempoziyê bûn û bû tablo hatin xêzkirin û bû wek pêşengehekî Li seda şehîd hat darxistin. Silavê me ji hemû şêwekara re heye û bi dawiyê jî silavê min ji hemû hevalê me yê kanala Stêrk TV re û ji te re jî ez bê spas ku em bûn mêvanê we îro. Gelekî spas. Solîn tî jî bixwaz tiştekî bibêje an te di nava nirxandinê xwe de got? Xwedê ez dixwazim vê bêjim. Silavê min ji bo her kesî heye ku karê xwe ji dilê xwe dike, ji karê xwe hez dike, ji bo civaka xwe dike, ji bo hevalê xwe dike. Silavê min ji hevalê me yî ku li Bendava Tişrînê îro ne ku li wê de şer dikin, li wê de hemû karî pêk dibin yan jî mesela em bêjin tiştekî li wê de wisa çê dikin, her kes û karê xwe dike li wê de ez dizanim. Silavê min gelekî ji war hene, ji hêza me hene. Silavê min ji her kesî re heye dîsa ez dibêjim dubare ji qenata Stêrk re jî û ji kesê pişkemîrê re ku ana kar dikin ji ber ku ez nas dikim ew jî çiqas diwestin. Silavê min ji bo te jî hene. Silavê min ji bo temaşevanê qenata Stêrk. Gelekî spas. Bêguman dubare spasiya we dikim. Gelekî spas. Spas xweş. Spas. Bînerê me ji xwe dosya me amade ye. Dosya xwe yê çîrokên zarokan temaşe dikin. Bi mijara xwe yê duyemîn jî bêguman em li we vedigerin. Dem baş temaşevanê xoşewîst, hêja û delal, ezîzno, xoşewîstno careke din em ê bi hev re demeke xweş bûbûrînin bi bernameya Dosya Çîrok û çîrokeke nû serpêhatiyên ê mirovan û bi taybetî ê me ne û heger ê cîhanê bijî em pê serfiraz in û em pendê jê digirin û em ê tev fêdê jê bikin. Ev çîroka me dibêje dîk wilo xwe li ber rokê germ kiribû û serê xwe bilind kiribû û rovî hat jêr goş jêr got Got, Dîko çiqa dengê te xweş ê min bihîstî wilo tu azan didi dengê te pir xweş ê. Belê dengê bavê te ji ê te xweştir bû. Ka bavê te kanî? Dîk jêr got, Mene bavê min merivê te ew xwarin. Roviyê merivê te û kesên we ê ji eşîra te bavê min xwarin. Ka bavê min? Rabû rovî jêr got, Ê got, weke dibêje silav sifra hazir, ana tu camêrê û dengê te xweş e. De ka ji me re wilo dengekî bang, dengê te yî zîzî zelal. Û dîkê min û te ji rovî yeqîn kir. Û azanek wilo xweş da û çavê xwe jî girt got ji bo wilo awazî ber ba bikevin. Ê rovî têra xwe heye, wexta ku dîk çavê xwe girt, hema ji nişka te rovî xwe avêt ser û dîk zeft kir. Dîkê belengaz ew jî bi oxira bavê xwe çû û baz da. Dîk zeft kir, bi wê fena ku azan bid û çavê xwe girt, rovî ew dîkaya ji xwe bir. Û baz da, baz dayî bibi cîkî ji bo ku wî bixwe, dibêjin hejmarek pir kûçik û beramberî wan hatin. Û bo ewt ewtê wan berê xwe da rovî ê wê rovî ji hevdû bixînin. Û dîk jî devê wî de yê. Rabû dîk jî ji xwe re fikirî. Go wa rovî, go çî dîko? Go ji van kûçkarbêj bê min ev dîkê han ne ê zeviyê we ne, ha ne ê bîstanê we ne, min ji derek din aniyê. Eh, wala xebera te yê. Bo hewt hewtê kûçka û hatin dora wan, go na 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 go ev dîka ne ê we yê, ev beden ne cemo biriyê. Min ji cîkî di bir ji bîstankî di Xwedê wekîlê min we be. Wexta go wilo go bêguman devê xwe vekir û dîk firiya çû. Dîk xelas bû. Rovî go wey gidî min çi bi serê xwe kir. Rabû Kêfa dîk lê hat, got te dî birako, min xwe ji nav lepê te xelas kir. Got tu çi dibêjî ji min re Rovî? Rovî rabû jêr got, got xwelî li wî serî bi ew devê got ne di wextê xwe de vebe asaqa tîne serê xwe. Rabû dîk jî got, got xwelî li wî çavî bi ew çavê got ne di wextê xwe de bi razê got asaqa wek salfa min bîne serê xwe. Penda wê ev bû, Gelek cara divê mirov karibe bi gotinê xwe bigire û lê miqate be ji bo wek salfa rovî lê neyê û çavê xwe jî ne di wextê razanê de negire ji bo wek salfa dîk lê neyê. Û ta carek din em hevdû bibîn hûn bimîn di xweşiyê de bi xatirê we. Bînerê me ji xwe em ji dosya xwe jî vegeriyan bi mijara xwe yê duyemîn em ê li pêşberî we bin. Di mijara xwe yê duyemîn de bêtir em balê dikişînin li ser rewşa aboriya herêmê. Aboriya Rojavayê Kurdistanê aboriyekî çawa ye, di nava qonax û şert û mercekî çawa de jiyan dike. Her wiha mînak em bêjin di aliyekî de car bi car aboriya herêmê têye hedefgirtin. Di vî milê hanê de çawa liv û tevgerekî çawa tê kirin, rêveberiya xweser bi kar û xebatekî çawa radibe. Her wiha li kêleka wê jî mînak ev aborî çawa tê parastin taybet ku em pê dizanin aboriya herêma Cizîrê aboriyekî pir dewlemend e. Yanî ji kevintirîn heta roja îro di alî aborî de wekî herêm pir dewlemend e. Ji ber ku ji erda xwe, ji ava xwe, bi hemû tiştê xwe dikare xwe bi rê ve bibe û têrdayînekê li cem xwe çêbike. Em balê bikişîn ser vê mijarê, mêvanê xwe ji wer bidin naskirin, mêvanê me jî di riya nirxandinê xwe de dikare pirsa yan jî bersiva van hemû mijarê ku manî ser ziman di riya nirxandinê xwe de bide. Ji xwe mêvanê me Ristem Bekir Hevserokê Bîroya Bazirganiyê ya Bakur Rojhilatê Sûriyê ji bo te dibêjim roj baş. Roj baş. Tu çawa yî rojha te çi ye? Spas. Gelekî spas. Heval Ristem wekî destpêkê wê ji te nas bikin. Tu dikare destpêkê aboriya herêmê ji me re çawa binirxîne, aboriyekî çawa ye? Gelo wekî berê mirov dikare bêje ku ev xaka hanê bi aboriya xwe, bi projeyê xwe, bi hemû tiştê xwe aboriyekî dewlemend e an di nava zor û zehmetiya derbas bûye? Roj baş ji bo tevahî temaşevanê Stêrk TV. Niha aboriya Bakur Rojhilat Sûrî ne ji anaka de, ji berî 50 salî di 54 sala de ji dewra hikûmeta Be'es wextê ku hat avakirin li Sûriyeyê dihat hedefgirtin bi şiklekî yan bi şiklekî cuda. Dihat pêkanîn. Mesela li cem me li Bakur Rojhilat Sûrî taybet li mentiqê Rojavayê Kurdistan memel nedihatin avakirin. Heta çandinî beşin ji çandiniyê te karîbû bikiraye beşin dinê te nikarî bikiraye. Mesela me nikarîbû dar çêkirana. Tenê ji me re dihat yanî iyarkirin em karin çend dolim genim çêkin hinek pambo çêkin. Yanî li gorî aboriya Sûrî ya giştî aboriya a Bakur Rojhilatê Sûrî Rojavayê Kurdistan dibû ew sella xîzayî. Sella xîzayî ji bo Sûrî çi bû? Ji bo genim, ji bo pambo û hinek beqûliyat yanî hinek nîsk û hinek nok û vê dawiyê jî hinek tiştê dinê ketênê mesela kemûn û kizbera ev tiştanê her wiha ew jî kemiyatên hin kêm bûn yanî. Ji bo wê jî aboriyek pir li paşketî hatibû çêkirin. Xaka me xakek pir dewlemend wek we dest pê kir jî got. Di alî zîraî de nifta a Sûriyeyê giştî di hundirê Bakur Rojhilatê Sûriyeyê de ye. Lê ew nifta hanê jî ê gok diçû lê dinerî belkî me fiyûl me nedîtibû. Tenê piştî 2011 me tiştek nas kir navê fiyûl yan me nift bi çavê xwe nedîtibû xelkê ê Bakur Rojhilatê Sûriyeyê. Di hundirê Xertûma re dibirin Banyas. Dibirin Humus, li wir tesfiye dikirin, dikirin mesela benzîn û mazot û her wiha ê derdixistin ji derve ê jî gog li me vedigeriya. Yanî heta tiştê gog di bin erda me de em ne xwediyê wê bûn. Ji bo wê jî aboriyek hatibû avakirin gog ev xwediyê vê xakê ne xwediyê bin. Hinek dîmen derketin belkî we dît çop bû, însan narahiştibû çopê herî feqîr, herî belengaz û li pişt wê jî bîrê niftê dişixulîn. We ew dîmenê hanê berî 2012 wan we dîtin. Yanî çawa wênekaran ew derxistibû ku xelkê vê herêmê ne xwediyê nifta xwe bûn, ne xwediyê aboriya xwe bûn. Ji bo wê jî aboriyek hatibû li vê de danîn ku ne aboriya civakê be, aboriya dewletê be. Ji xwe ji bo giştî Sûrî jî Sûrî xwediyê Ne xwediyê aboriya xwe bû. Lê taybet Bakur Rojhilat Sûrî Rojavayê Kurdistan ne xwediyê wê aboriya xwe bû. Ji bo wê jî em derbasî 2011 bûn piştî şoreşa a nozdeh Tîrmehê em derbasî aboriyek herî zeîf bûn. Aboriyek girêdayî dewletê ji bo me tiştek nehatibû avakirin. Ji bo wê jî ê ku em hedef girtin di wê demê de ku xwestin civaka me birçî bikin ji destpêkê. Yek mazot li ser me qut kirin, nifta me em ne hazir bûn, misfaye li cem me tune bûn. Hek tê bîra û 2012 misfaye neman, hundirê Sûrî jî hat qutkirin. Mazot li cem me tune bû, benzîn cem me tune bû. Yanî xelkê cilê zarokê xwe dixistin soba ji bo xwe germ bikin heger tê bîra we. Darê xwe qut dikirin dixistin soba ji bo zarokê xwe germ bikin. Yanî em di welatê niftê de bûn mazot cem me tune bû. Piştî wê hinek misfayê ê bîdayê xelkê dest pê kir, hinek fiyûla fiyûl şewitandin, hinek fiyûl rastrê bera sobê xwe dan, siyare giş hatin sekinandin wê çaxê tiştekî me nema gok bişuxulin, motorê me giş hatin sekinandin, me nema karîbû ku genimê xwe av bidaya, zîraeta xwe bikiraya. Ev yek ji wan sedemê ku aboriya vê mentiqê nehiştibûn xwediyê vê welatî bibin xwediyê aboriya xwe. Yan jî li vê de tiştek nehatibû çêkirin. Memelek me tune bû. Ne memelê Cilal Cema hebû, ne memelê tiştekî yanî her tişt li Helebê, li Şamê, li Humus, li deverê hundirê Sûrî bûn. Ê ku ji dervî wê jî dihatin îstîratkirin di hundirê Mînaî Lasqî û Tartûsê dihat îstîratkirin û derbasî mentiqa me dibû di riya dewletê re. Em ne xwediyê tiştekî bûn, ne xwediyê tîcareta ji derve bûn, ne xwediyê tesnîa hundir bûn, em ne xwediyê tiştekî bûn. Heta zîraeta me yanî bi şiklekî dihat rismandin Em karin çend dolim genim çêkin, em karin çend dolim pembo çêkin. Zêdeyê wê me dolimek pembo nikarîbû çêkira. Ne xwesteka me bû ku em tiştekî bikin. Li ser me dihat ferzkirin. Çend dolim pembo te çêkira, piştî wê donimek te zêde kiriba dihat te muxalefet kir. Ev ê hanê xelkê ê Rojava baş nas dikin, taybet muzari'ê vê mentiqê. Ji bo wê em xwediyê aboriyekê bûn ne em xwediyê wê bûn. Em derbasî şoreşa 19 Tîrmehê bûn bi vî şiklî. Aboriyek tune. Em ê dest pê bikin. Yanî em xwest ez destpêkê bêjim aboriya me me ji sifirê di dest pê kir. Belê. Belê. Ez dixwazim wê ji te nas bikim heva Ristem. Niha yanî we anî ser ziman. Rastî hinekî bîranîn bûn jî. Bîranînên pir zehmet bûn ku dema şoreş nû dest pê kir, bi çi zor û zehmetî ne xwarin dihat peydakirin, ne em bêjin germahî dihate peydakirin, av nedihat peydakirin, Elektrîk nedihat peydakirin, hineke bîranî te yanî me re parve kir. Ez dixwazim wê nas bikim niha aborî çawa ye? Yanî mîna ke dibêjim heger kêm zêde em bêjin 2024 û 2025 tu wê çawa dibîne? Salên destpêkê zehmet bûn, salon salên ortê yê şoreşê çawa bûn û îsal çawa ye? Niha me behsa destpêkê kir, helbet ev ya min ne ji valahiyekê me got. Rast e. Li ser avakirin ne hema werê hesanî. Mesela em bêjin welatê ê ku heqwa sed sal bi sedê sala dewlet in. Tu biner di van salê dawiyê de hema em ji Ewropa dest pê bikin aboriya herî mezin di cîhanê de ye. Di van salê dawiyê de zehmetî gelkî giran dibîne. Taybet piştî piştî şerê cîhanê yê sêyemîn, şerê Rûsya û Ukraynayê çiqas tesîr li aboriya dinyayê kir. Ew şerê cîhanê sêyemîn li ser her kesî yanî hinek hene şer di hundirê welatî wî de yî wek aneka li Rojavayê Kurdistanê bû 14 15 sal hinek hen jî heta ku şer li ser ne li ser xaka wî bi lê di aborî de li hember wî tê şerkirin. Ev şer tesîra xwe li aboriya her kesî kir. Em ji ji sifrê de me dest pê kir me aboriya xwe ava kir. Yek tecrîbê me yê aborî pir kêm bûn. Em ne kesinî xwesî xwedî îmkaniyat bûn ku em aboriyeke xurt ava bikin. Ya din ji dervî vê me îtîmad da ser xwe. Yanî her kesî dora me ji xwe dorpêç kir. Em nikarin aneka tiştekî derbasî hundirê Bakurrojhilatê Sûriyê bikin. Li Başûr derî li me tên girtin, li hundirê Sûriyê derî li me girtî bûn. Tirkiye heta ku dixwest derî li me digirtin nediştin em mesel em mamela werê rehet rehet derbasî vê de bikin, her tişt ne ji me re mesmûh em derbas bikin. Heta ew aliyatê ku em pê erdê bikolin ji bo belediyata berê carekî me ji wer got em nikarin wan aliyata jî derbasî hundirê vê de bikin. Yanî em bi zehmetiyek pir mezin. Ji dervî wê nifta me di erda me de ye. Em bixwazin em nifta xwe bifiroşin nahêlin em nifta xwe bifiroşin. Yanî ew îmkaniyatê madî ku em ji bo avakirinê bikin heta wî mecalî nadin me. Em nikarin genimê xwe bi rehetî bifiroşin ji derve. Em mentiqa kin genimê me pir yanî. Em karin pembol vî welatî bi mesahetnî pir mezin çêkin. Em karin bequliyata çêkin. Her tişt li xaka me tê çêkirin îmkaniyatê me tune ye em em derxin ji derve. Nahêlin yanî. Yanî dewleta Tirk musteed dixwe milyarê dolara bixesirîne lê bihêl ku Rojavayê Kurdistan xwedî aborîk zeîf bi, qels bi, nikarib. Yanî di alî eskerî de, di alî siyasî de şerê me her kesî nikarî bikira lê di alî aborî de sehil me re şerê welatekî bike, me rî dorpêç bike. Li teva jî Aboriya ku hat avakirin di van salê ê çû de ne hema werê bi hindik bû. Mesela em bûn xwedî pir memel di hundirê xaka Bakurrojhilatê Sûriyeyê de. Me karîbû zîraeta xwe li pêş xista, me zîraet bikira. Tev gok çiqasî zehmetiyê hebûn lê me karîbû berdewam bikiraya hema. Ji deverê dinê ji birçînan birin mesela hundirê Sûriyeyê mazot nedî, benzîn nedî. Deverên dinê li welat nîdinê ku şerekî werê dijwar bi ser wan ditê û bê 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 yanî bê bingehek Xelkê wê ji birçîna dimirin, li şare'a xelk hevdû dixwin. Lê li Bakur Rojhilatê Sûriyê em negihan wê astê. Me karîbû herî kêm me pêwistiyê ê jiyanî ji bo vî welatî me me debar kiriba. Me karîbû nanê xwe çêkiraya. Kesek bê nan nema vî welatî. Me metahin ê gog hebûn me hîfaz ser wan kir, firnê hebûn me hîfaz ser wan kir. Me beramberî wê me zêde kirin, me firne zêde kirin, me methene zêde kirin. Me karîbû ew genimê xwe ê gog heyî, me karîbû pembiyê xwe ê gog heyî, me karîbû bibiraya hinek tesnî'ek bîdaî me kiriba, me hinek memel çêkirin, me karîbû xezl û nesî çêkira, me tac çêkira, me qumaş çêkirana, me memelê elef çêkirin, meselen me metahin li cem xwe zêde kirin, me memelê zeytê çêkirin, pir meamil li hatin cem me hatin çêkirin. Lê bi rastî jî heta ew tiştê ku dihat çêkirin li hemberî wê dihatin hedefgirtin. Na tê bala we demê çû di çend cara. Dewleta Tirk raste rast bunya me tehtî hedef kir. Ji bîrê me yê niftê, ji firnê me, ji memelê me her tiştê ê ku jiyana dubara a xelkê dikir hedef hat girtin. Heta bîrê avê yanî ji bo ku însan ji tîna bifetise. Yanî cerîmenî ê ku dibêje li beramberî însaniyetê hatin kirin. Ne tenê li beramberî aboriya civakê ku çawa tu aboriya civakê bin bixe, beramberî însaniyetê yanî tu nan çi tu li firnaxe. Dilma Tanaxe, Ev ya hanê ti insana ji birçîna dikuje, ev ne ji bo aboriya Rêveberiya Xweser tenê ti hedef bigire. Ev ne ji bo ku tu bêjî wele ez Rêveberiya Xweser li beramberî civakê ez mehcûb bikim. Ti beramberî insana di şerekî didê meşandin. Li bîrê avê xistin. Li niftê xist, li bîrê niftê xist, li misfayê me yê herî biçûçik ê ku me hinek mazot derxist. Ji bo yê em ketin bin giraniya a aboriya a ku temînkirina yan em bêjin îktîfa zatî ji her tiştê me em nikarîn bigihane heya astekê. Di cîna de me karîbû hinek tişt pêwistiyên ê civakê ê rojane me karîbû heta roja îro jî em wê pêk bînin. Yanî mesela hinek tê bîra we destpêka şoreşê de tabûrê ê ku li ser firna bi hezara însan li ser firna disekinîn. Hundirê Sûrî card jî wa bû heta berî çend roja jî. Heta roja îro xaz tune bû yanî qenîna xazê xewn bû, mazot xewn bû. Lê aneka ev tiştanê hanê me karîbû derbas bikira di van salan nê çû de. Tîcaret li cem e nehdihiştin yanî netiştin ku em tîcaretek rast rast yan tîcaretekê bi welatên ê ji derve re em bi şiklekî azad em tîcaretê bikin. Dihiştin ku tîcareta me di riya wan re be. Simsarê wan û zilamê wan û kesê girêdayî şirketê wan yên si'rê ê ku wan li ser me dixwestin ferz bikin, madê ku wan dixwestin li ser me ferz bikin derbasî mentiqê me bikin. Aboriyek bi vî şiklî hat avakirin ji 2011 heta roja îro. Ez nabêjim em gihane astekê ji aborî ku aboriya me herî baş e. Lê em di astekê de ne em karin bêjin ji li gorî şerê êgok hat kirin, li gorî li beramberî aboriya Bakur Rojhilatê Sûriyeyê heq xwe xwestin vê aboriyê bixin, em di astek baş de. Belê. Em ê biçin dosya xwe temaşe bikin, paşê em ê werin di alî bazirganiyê de em bêtir ji we nas bikin. Bînerê me ji xwe dosya me ya gotinê pêşiya amade ye. Em lê temaşe dikin, dubare li we vedigerin. Gotinên pêşiyan. Di vê dosya xwe de me du gotinên pêşiyan ji we re amade kiriye. Kesê bêkesan tune ye. Ji xwe bêkesiya kesan ji tunebûna kesên wan tê. Her wiha di vê gotinê de miracê ew e ku kes alîkariya bêkesan nake. Kesên bêkes û belengaz tim bi serê xwe ne. Kes li wan xwedî dernakeve. Her dem ew kesên bêkes di jiyana xwe de li ser rewşa xwe bi tena serê xwe melûl dibin û gaziya xwe bi rewşa xwe ve tînin. Cot bi gayekî nabe. Wate jê ev e. Gelek kar hene gerek bi wekevî û lihevkirinê pêk werin û dest pê re bibin alîkar. Ji ber ku bi kesekî tenê hin kar pêk nayên. An ku di jiyanê de kesek bi tena xwe nikarî karekî bike û ger ku hevkarî di kar de tune be, bêguman wê pir lawazî û westan tê de hebin. Bînerê me ji xwe em ji dosya xwe jî vegeriyan niha em mijara xwe bi hev re berdewam dikin. Heval Ristem ez wê pirsê ji te bikim. Niha di milê bazirganiyê de we bi anî ser ziman we got berê di alî bazirganiyê de heta rêl pêşiya wê dihate girtin. Lê em kêm zêde niha hinekî derfet li pêşiya wê vebûye. Di wî milê hanê de taybet em bêjin li Rojavayê Kurdistanê di milê bazirganiyê de heger ku kêmasî çêdibe di nava gel de car bi car yekser dibêjin kesê tacir yan jî tucar ew bi xwe bi rê rê ve dibe her wiha kontrol dike. Ev mijara hanê hûn dikarin bersivekî çawa bidênê yê? Taybet ku hûn bi xwe wekî kesayetên yan jî wekî rêveberiya xweser taybet ser vê mijara han disekinin. Rojavayê Kurdistanê niha ti bikineke piştî hilweşîna rejîma Beis hin guhertin û veguhertin çêbûne di alî bazirganiyê de. Çi guhertin çêbûye hûn çawa jî kontrol dikin? Niha li cem me ji çar ciya ticaret dihat kirin. Em bijim çar cihetê ê ne ne wek hev. Mebera Sêmalka bi başûr Sêmalka Swêdiyê bi başûrê Kurdistanê re yê. Berî şerê ê dawiyê yan ketina rejîma a Esed û şerê ê ku ana kal bendava Tişrînê li Minbic sê meberê me hebûn, Umm Clûd, Ûn Dadat û Ebû Kehf. Ew jî sê meberê me bûn. Mebera Tebqa bi hundirê ê Sûrî re bû yanî bi rejîmê re bû. Mebera a Yarûbiyê a ku bi hikûmeta a Iraqê re. Ji xwe ew mebera hanê a herî esasî a ku di alî duwelî de ew meber resmiyeta wê heyî. Ew meber hetan roja îro jî nehat semihandin ku ew meberek biv resmî yan ew meber di ortama û hikûmeta Iraqî de nehiştin vebe. Çiqa muhawele hatin kirin ku biryarek navnetewî derkeve ku ew mebera hanê bê vekirin lê mixabin ew meber nehat vekirin di alî navnetewî de qebûl nebû. Lê ji bo wê jî em mecbûr meberê me ne resmî ne yanî. Ew meberê me yê ku heyî yê ku li ser wê tîcaret dibe meber nî ne resmî ne yanî di navnetewî de ew meber tune ne. Ji bo wê jî ti dewletek nikar resmî tîcaretê bi me re bike ile di hundirê meber nî resmî de ku heyî. Mesela di hundirê min bijde sê meberê me hebûn ji wan meberek bi dewletê re bû du meberê dinê jî bi çeta re bû. Ew meberê hanê ji bo tîcaretek mezin dihat kirin. Lê ew tîcaret bi alî wî alî çete bûn. Yanî viyalî jî em bûn. Mecbûr ew mahberê hanê dihatin kirin ji bo ku pêwîstiyê jiyanî ê ji bo Bakurrojhilatê Sûrî bê kirin. Ji xwe çiqas şer çêbibe tîcaret nayê sekinandin. Lê tu çiqas dikari tesîrê li ser sera bike, tu çiqas dikari resmî wê tîcaretê di rêya maberat bike, pirsgirêka me ev bû. Em mecbûrê tucara dimînin ji alîkî de. Ji alîkî din jî em mecbûrê ê nek tişta dimînin. Yani ew maber ji bo navê wan maber nê însanî ne. Di vekirina xwe de maber nê însanî ne. Tev ku tîcareta ku tê kirin ne tenê însanî. Lê maberê wan navê wan maber nê însanî ne. Yani mawadê xîzayî tenê di hundirê wir tên derbaskirin. Hinek tiştê ê kêm zêde hinek siyare ne, hinek qet'ê ê ewelî ne ji bo hinek tişta. Lê em nikarin mamela têr derbas bikin, em nikarin nifta xwe raste rast têr bişînin, em nikarin genimê xwe û pambo û tiştê xwe têr bişînin ji ber ev tîcaretek di asta a duwelî de yî. Ê ev tiştanê hanê jî dewleta Tirk nahêl nedihiştin ku em derbas bikin. Rejîma Esed ji xwe maberê Di nav me wî de tîcaret ji bînî de tune bû. Yanî ne dişt tiştek ne ji cem derbasî cem wî bibe ne ji cem wî derbasî cem me bibe. Tenê derman di hundirê mebera Tebqar dihatin. Tiştnî besît yanî hinek tiştê ê mal mal hinek radê xwe tanîn. Ew jî heta ku tanîn perenî pir lê didan. Heta derman yanî firqa çara perenî pir giran distendin heta ku diş derman derbasî mentiqa me bibe. Ji bo jî derman li vir pir buha bûn dema paşî. Û biryar jî derket ez bawer Biryar dawî derketin berî di roja ji heya siha ku ew mesele hanê çû ji ber anika di ortama û hundirê Sûrî de gumrik hat rahiştin. Yani mebera tebqa aneka gumrik di nav me wan tune bû. Tenê me katibê me ê got ser mebera tebqa ino ev sil'ê hanê dibi derbas bin ya nabi derbas bin. Hinek tişt hene nabe em derbasî vî welatî nakin yani tiştê ê ku ji bo alî sihî de tesîrê wê ê ne baş hebin. Hinek tiştê ne muwatabqin ji muwasefatê me ê xîzaî re, muwasefatê me ê sihî re em nahêlin derbas bin. Yanî ew maber niha wezîfayê mayî ev. Lê gumrik di ortama hundirê Sûrî de nemaye. Kî bixwaz çi derbas bike bes di alî şerîyeta wî a ku ev madde derbas bin alî paqijiyê û alî selama sihiyê ku vanê han mutabiq bin. Derbasbûna wan ji bo hundirê Sûrî eneka mesmûh ji cem e jî her ceman ji ceman jî bê cem e bê gumrik yanî wek welatek. Ev ê hanê di hundirê Swêd mebera tebqa. Li mebera Sêmalka û Swêdiyê em hîna di eynî rewşa berê de ne tiştek nehatiye guhertin. Çi tiştê ku derbas dibe gumrika wê heye, çi tiştê ku derbas dibe di hundirê meayîrnî selamê xizayî û van tiştanê hene derbas dibe. Ez bêjim ticarê ê ku derbasî mentiqê me dikin him ji alî me him ji alî wir di şerîkat in yanî rastî In ticaret em nabêjin wele ticar giştik xerab in û ticar giştik xwînmij in ji bo vî gelî ne wayê lê bi rastî ev jî hene ev jî hene. Ticarin hene welat hemwelatiyê vî welatî ne dixwazin alîkar bin dixwazin ji bo vê civakê tiştekî baş bikin dixwazin herî kêm serê ku heyî li gorî vê civakê bidin û pir ticar ji wan hene di nava rêveberiya xweser de ciyê xwe jî digirin di hundirê Gurfê me tîcara ê tevdemê jî di xwedî rolek in tê de, tenzîmkirin û rêxistinkirina tîcara jî dikin. Spas dikin ji bo gurfê tîcara jî ê ku alîkar in timî di vê meselê de bi me re. Ji xwe evê hanê jî hevbeş karek tê kirin. Lê li beramberî wê ticarin hene girêdayî ji derve ne, ticarin hene bi rastî xwînmij in. Yanî tiştê ku bi dolarekî dikirin bi çar dolara didin, evanê hanê jî tesîrekê li sûka me dikin. Mixabin xwedî îhtîkar in jî yanî bi miamila re milyonê dolara didin, îhtîkar dikin sil'ê û derbasî vê de dikin. Yanî ewanê hanê ê ku aneka tesîrê li hundirê sûka me dikin rastî jî tesîrek wan selbî heye. Belê. Hûn vê mijara han çawa bi rê ve dibin? Yanî taybet em bêjin dolar di nava heftiya borî de gihîşt hezar û sedî daket 800 û tiştekî. Lê hîna bazara taybet em bêjin heger Qamişlo wekî mînak em bêjin hîn ew bazar bi eynî dolarê belkî 1500 jî hîn xiradê li cim xwe tiştê li cim xwe heger yê xwarin bin yên alavê malê bin her wekî din hîn bi eynî dolarê hîn buhatir jî wekî berê 1500 difiroşin. Hûn vê yeka hanê çawa kontrol dikin? Gelo kêmasî ji kwî derê tê? Û taybet di pêşerojê de gerek çawa ser vê mijarê were sekinandin? Niha di em bêjin di vê dema dawiyê de piştî eqd îctîmaî hat eşkerekirin hinek guhertinê tenzîmî hatin çêkirin nava rêveberiya xweser de. Mesela temwîn girêdayî heya iqtisad bû. Piştî wê bû girêdayî belediya de. Di wextekê de wextê ku dolar rojane hezar werqe jê diçû dihat Meselen temwîn berpirsyarê ê si'rê jî bû. Yani si'r rakirin û daxistin es'arê mewada. Temwîn berpirsyariyê wê bû. Di wê wextê de hinek biryar hatin stendin ku temwîn nema mudaxela se'rê bike. Ev tişt bêtirî salekê jêr çêbûye. Mesûliya a madde cûdeta wê, tarîxa wê derbas nebûbe. Madde kesek îhtîkar neke di hundirê sûkê de. Lê se'r bimîne girêdayî dolar rabûn û daketina dolar temwîn mudaxela se'rê neke. Biryarek di wê wextê de rast bû. Lê aneka nema rast bi rast. Niha îro civînek heye. Eyn di vê wexta ku me dest pê kir saet 11 civînek li Heya Aboriya Giştî heye. Di orta belediyata û temwînê de û rêveberiya me giştî ya aborî û her cihetê ê ku berpirsyarê vê gerek di îro di hinek biryarin derkevin ku aborî û belediyat û temwîn evanê hene îdî rolekê bigirin di tev rêveberiya xweser mudaxele bikin ji ber tiştekî bi rastî jî nema tê qebûlkirin. Mesela te got dolar daketî 8900 wereqî. Lê em ser dolarê 15000 a muadat kirin. Rast. Berê di çû kîja mehelê digot mesela em bi dolar diçon. An te derecem kir bêz bi Sûrî difiroşim. Ji ber çi aneka Sûrî jêr fêde yê. Ji ber dof dide. Jêr Sûrî fêdetir aneka. Ev bi rastî îhtîkarek ne baş e. Em bêjin di meh çêbûyî meselen ev tiştê ku di Sûrî çêbû ev guhertinê ê ku çêbûn. Piştî hatina şer û derbasbûna hikûmeta Sûrî hinekî dolar daket, hinek dex ji alî Qeter û Siûdiyê ji hinek dolar hatin ji bo Sûrî. Adin jî em bên dolarê me dolarekî siyasî yanî civînek li derekê çêdibi dolar radibi û civînek li derek çêdibi dolar dadikeve. Em nabên dolar sebitî ji ber rojekê îro nehe sibê biv 15 jî yanî werê namîne. Ew ê dakev 13 û 12 lê gerek mewadê ê taybet mewadê xîzayî li gor sera dolar bin. Niha veya hanê gerek aneka rolek temwînê bi rastî ji alî sera çêbibe. Navê biryarin derkevin her veya namîne. Ez car dibêjim yanî hinekî wendabûn di alî her kesî çêbû di vê dema hanê de. Biryarnî nih gerek ji bo van mesela bên stendin wê bên stendin. Gerek îro li ji bo vê civînê hinek biryarin bên stendin wê xuya bibin aneka li ser malpera wê derkevin. Gerek her kes li gor dolar mewadê xwe jî bifiroşe. Yanî temam te dolar te bi çi kirî gerek li gorî wê jî bifiroşe. Em nabên kesek bera fêda xwe neke tacir helbet wextê wê kar bike wê fêde jî bike. Lê fêdak meqûl bî yanî. Te 15 hezar dolar dikirî, ne meqûl te ana ka bi 8000 tu madakê bikir û tu li gor dolarê 15 bifiroşî. Ev e gerek bê derbaskirin. Rastî dolarê me ne sabit e. Ema em karin bêjin di wextekê de anaka di hidûdê 10 heta 10 û 500 î li gor wê gerek bê firotin ne li gor 15 hezar. Belê, ji xwe di pirsa xwe de min şaştiyek kir. Min got niha dolar heşt û tiştek e bi 1500 î. Bi rastî hingî bandor li me kiriye. Yanî wek te anî ser ziman dolar bi 15 hezara alavê xwe difiroşin yanî biborin lê bîkûn dolar bi neh hezara ye. Vê mijara hanê yanî rastî yanî wek anî ser ziman yanî gerek e di pêşeroja me de ser were sekinandin ji ber ku tu bikineke mijara dolar û taybet li bazarê bi tiştekî tê firotin û tu diçi dolarê xwe yanî xelkên herêma me xuyayî ne zarokê wan ji derve ne car bi car ji wan re dolar dişînin Yanî biçin li cihê hewalata bi tiştekî bifiroşin lê li bazarê bi tiştekî dî bibînin ev bi xwe jî bandorê hem di nava rojeva gel jî dikin ji ber ku gel jî her tim û tim dibêjî yê ku gerek e vê mijara han çareser bike rêveberiya xweser e wek ku anî ser ziman civînekî wê jî heye em di wê hêviyê wê baweriyê de ne ku ev civîna hanê bikaribe di pêşerojê de li ser vê mijara hanê baş baş bisekine. Em li axaftina tê dawî jî guhdarî bikin tu bixwaze di riya axaftina xwe dawî tiştekî bibêje, bangekê bişîne, her wiha gelê me yanî çawa tev bigere ji bona vê axaftina hanê û rewşa tê jiyan dikin. Niha em di rewşek siyasî de ne bi rastî. Her kes di nav de yê tiştekî veşartî ji bo giştî Sûrî ji bo taybet ji bo Bakur Rojhilat Sûriyeyê tune ye. Em di rewşek şer de ne. Li gorî wê jî aboriya a şer ne wek aboriya a normal e yanî em li gorî şer aborî jî ava dikin. Yanî hûn zanin çi tiştekî aborî em çê dikin di demekê de hedef tê girtin. Ji bo wê jî gelê me di nav yanî di wê hêviyê de ye ku aboriya a civakê ew he esas e. Ji xwe aboriya me aboriya civakî ye. Em dixwazin ku em bigihên wê astê ku aborî têkeve destê civakê. Em vegerin gotina serokatî, axa xwe, ava xwe, enerjiya xwe bikin komîn, civakeke azad û demokrat ava bikin. Hêvî ku civak bibe xwediyê aboriya xwe. Ne em dixwazin ticar bibin xwediyê aboriya vî welatî, ne rêveberiya xweser bibe xwediyê aboriya vî welatî. Em ev gavê destpêkê ne di nava şer de ku rêveberî bikaribe vê aboriyê ser nigê wê bigire ku ev aborî vegere ji bo civakê. Hedefa me yê herî dawî ku aboriya civakî bê avakirin, kooperatîf bên avakirin, her tişt bi şiklê kooperatîf bê demeşandin. Hêviya me ji bo vî gelî heye ku ti carî aboriya wî li ber çavî reş nebe, ew xwediyê aboriya xwe be, nebêje wela ti carî ez nikarim aboriya civakê bidim meşandin. Aborî ji xwe bo civakê hatiye avakirin û rêveberiya xweser hedefa ye aboriya civakî. Sîstema aboriya civakî ew sîstema a rêveberiya xweser a ku li serê tê meşandin. Di nava şer de wê kêmanî çêbibin. Hêviya me ji vî gelî heye ku weke ku li beramberî dewleta Tirk sekinî û her dijminê ê Rojava û Bakur Rojhilatê Sûriyeyê sekinî, xwedî aboriyeke xurt wê rokê ji roja bi. Xwedî aboriya xwe bi ti carî hêviya wê neyê şikenandin ji rêveberiya xwe ser û ji aboriya wê. Ev demeke hinek sebr jir lazim e lê ti carî bereqa hêviya vî gelî neşikê. Di dawî de em ji bo we jî spas dikin. Em silavê xwe ji bo şervanên Qesedê, ji bo dayikên şehîda dişînin. Em spas ji bo we û ji bo bernama we û em spas dikin ji bo vexwendina me ji bo vê rojê. Bêguman spasê dikin ji bo piştdariya te. Saeta te xweş be. Spas. Gelekî spas. Bînerê me bêguman em diçin li dosya xwe yê çand dinerin lê ji bo we dibêjim em xatirê xwe ji we dixwazin. Her du mijarê me ev bûn. Di nava rojeva me de her û her ev mijar têye gotin. Taybet ji bona we dubare dibêjim gelekî spas hûn her şad û bextewar bin.